Wezîrê Derve yê Sûriyeyê geşbîniya xwe anî ziman li dor pêşketina pêwendiyan pêwendiyên hikûmeta Sûriyê bi hin welatan re û di nav de jî Mîrgehên Erebên Yekgirtî. Feysel Miqdad doh di serdana xwe ya Tehranê de behsa serdana meha borî ya Wezîrê Derve yê Mîrgehên Erebên Yekgirtî Abdullah bin Zayid bo Dîmeşqê kir û ew wekû gaveke wêrek anî ziman. Miqdad got ew hêvî dikin ku welatên din ji ew jî heman gavê bavêjin. Wî got em geşbînin li van cure serdanan temaşe dikin û çavdîriya me ew e ku destpêşxeriyên wiha di rojê û hefteyên pêş de zêdetir bibin. Pêşxistin û vegerandina pêwendiyan bi Dîmeşqê re herhal ne bi dilê opozisyonê ye. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Rêzdar Ebdulbasit Hemo, endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê bi riya Skype ji Almanyayê bi me re ye. Dem baş Mamoste Ebdulbasit, hûn axaftinên Feysel Miqdad çawa dixwînin? Dem baş Kek Salih bo te û mêvanê te û televîzyona we. Bi rastî ew demeke dirêj e hinekî danûstandinê rejîmê sivik dibin bi hinek welata de, bi taybet Urdun, hinekî Misir û bi taybet serdana Wezîrê Derve yê Îmaratê hinekî weke bêhnevendanek da rejîma Beşar Esed û di heman demê de jî îro Miqdad li Tehranê ye piştî serdana Bin Zayid li Tehranê evana hinekî weke tefaulê geşbînekê didine xwe. Di baweriya min de weke opozîsyon ewana wê bi ser nekevê. Ber civata li Brukselê welatên Ewropa, welatên wek Qatar, wek Tirkiye, welatên piştevanên ji opozisyona Sûrî ne amade ne û ne jî geşbîn in ji bo nîvê danûstandinê. Ji ber ku hûn dizanin welatê Ereba di alî ne. Hinek welata dixwazin rejîma Beşar Esed vegerê, taybet civîna Avdara tê wê li Cezayirê bê lê heta niha ew civîn nehatiye tekezkirin yan jî wê li Cezayirê bê yan jî cihê ji ber ku Îro danûstandinek dî ava dibe bi taybet welatê serdana Tirkiye, dewletên Kendavê û hatina Tirkiye li Qeterê û levhatina wî û digel şahê Urdunê, şahê Baş e Mamoste Abdulbasit yanî eger em bidin ber çavan bibûre ez axaftina te dibirim eger em bidin ber çavan ku welatên rojavayî yanî bi wê hêza xwe gelekî naçin nav mijara Sûriyê we Bo wan diyar e êdî ku ne gelekî pirsgirêk e eger Beşar li ser desthilatê bimîne ew kêmanî wiha şîrovekar dibêjin yanî eger welatên Ereb ew ê tu behsa wan dikî pêwendiyên xwe bi awakî fermî bi Dîmeşqê re bikin wê wextê metirsiya we wekû opozîsyon çi ye hûn ê yanî hûn ê çi çi bersivê bidin di vê derbarê de? Helbet yanî opozîsyon wê destevara nesekine gelek dost û hevalê opozisyonê hene ji ber hûn dizanin îro Krîza Sûrî krîzeke navdewletî ye yanî çi herêmî û navdewletî yanî îro qeder û biryara Sûriye ne destê rejîmê ne destê opozisyonê lê her yekê hevalbendekî wî heye û her yekê berjewendiyê wa hene. Lê ez ne bawerim yanî Beşar Esedekî micrim û karibê bi milyona kes kuştiye welat wêran kiriye vegerê ew ser quweta xwe vegerê wek berê. Helbet Amerîka ew e ya ku bi rastî erê bike yan jî na ji ber ku hûn dizanin Bloka Rojavayî digel Amerîka wek hev difikirin û digel hinek welatên Ereba de. Lê goman ez ne bawerim ino rejîma Beşar Esed vegere heker ku ew biryarên hatiye standin ku hinek gavin referomê bi kar bêne, islahê bi kar bêne. Lê heta niha Beşar Esed ti gav neavêtiye bi taybet jî Komîteya Destûrî ya biha çûyî derbas bûyî evane hemû bi hev re pêk neanî. Ji ber vê yekê jî niha danûstandinek guhertinên nû tê kirin, taybet Astana îro vegerê, ew Astana vegerê Qatar, taybet serdana Serokê Tirkiye li Qatar û û levhatina wî digel Weliyê Ehd Siûdî de, yanî evana wê hinekî opozisyona Sûrî quwet bike, bandor bike, Baş e, wê rê nede Beşar Esed ku bêhtir. Evana çiqas wê giraniya xwe bidin ser? Tu behsa Qatarê û Erebistana Siûdî dikî û hevalbendeke we ya din jî Tirkiye heye, ew jî ku wek bi awakî sereke Piştgiriya opozisyonê dikin. Evana dikarin yanî ev ev tewerê han dikare çi bike li beramber ev qas welatên erebî eger biryarê bidin bi taybetî eger komkara erebî biryarê bide ku Dîmeşqê careke din vegirîne nava hembêza xwe. Ez bawer im wek min got Salih dewletên Kendavê herî giring in. Serdana Welî Ehd Siûdî îro li Kendavê û lihevhatinek dawa û li gel Tirkiyeyê ewana divê wek blokeke sinî li hemberî bi xurtbûna Îranê û bi taybetî gefên Îsraîl li her Îranê û nepêşxistina Îranê ji bonî çekên nuklorî yanî ew serdana Wezîrê Xariciya Îmarat ji bonî warina aborî di navbera Misir û Îsraîl û Sûriyeyê de bû û ji bonî pêkanîna biryara Tifaqa Abraham bi taybet ji wê civata Kendavê. Bê avakirin û bi taybet yek ji wan xalên ku Tifaqa Abraham ku pêk bê ji ber ku welatên Ereb e digel Îsraîlê wê danûstandin bibê digel medda Îranî û xetera Îranê ya nukleerî li ser mentiqê û herêmê teve ji ber wê yekê ji îro avakirineke dî tê avakirin û ew jî wê opozisyona Sûrî bi xwe piştevan bê ji van kesê ku îro li hemberî Îranê û li hemberî Baş e mamoste Ebdulbasit, bibûre ez axaftina te dibirim ji ber dixwazim bêhtir pirsan bikim. Niha weke Mîrgehên Erebên Yekgirtî ku yek ji ji welatên yekem in ku hewl bi awakî fermî dane ku bi Dîmeşqê re danûstandina bikin di heman dem de hevalbendên Amerîka ne jî li herêmê. Wê demê Amerîka te behsa helwesta Amerîka kir, Tirkiye çawa dikarin yanî welatên Kendavê çawa dikarin bi Mîrgehên Erebên Yekgirtî re danûstandinan bikin yanî serderiyê divê derbarê de bikin bi wan re. Min got yanî hinek ew tifaqat û ew dîtinên hin di warê aborî de ne. Di warê ji ber ku îro rejîma Beşar Esed xaleke herî giring li hemberî Ereba ariye. Mesela muxedîrat e yanî ne kêmî karanîna çekê nukleerî li hemberî Xelîc û Kendavê. Evana jî welatin Ereba hinekî meselê gazê û kehrebê digel Îsraîl û Urdun û Misir yanî evana ji bonî rejîma Beşar Esed ber bi gav nabe. Lê ez bawer nakim wek tifaqek siyasî ku nîzam Esed ji hembêza Îranê derxin û karibin vegerin Hezîra Erebî ne mumkin e ji ber wê yekê jî îro serdana Miqdad li Îranê ji bonî çawa li hev bikin çawa tifaqê bikin da ku karibin ew tiştê pişt perdê dibin digel welatên dîtir Her hal di demên pêş de hevbendî û em bibêjin demên siberojê wê diyar bikin ka ev yek heta kîjan astê mumkîn e. Spasiya te dikim Ebdulbasit Hemo endamê Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê ji Almanya bi me re bûyî gelek spas ji bo dema.